Şunun için zikrediyorum. Devlet adamlarının د سیاست ناوخۆیە ترکی دا تێچاوەریکردن و دەناوە وێ هەفتەیەدا سەرۆکوەزیری بەری ئەحمەد داوود و پارتیە خۆی ڕایەگەشتیرە ئەشکرە بکەن. لێبەلی بەریە و دامەزراندنا وێ پارتیە بێ ڕاگەهاندن سەرۆکۆماری ترکیە ئەردوان ئەحمەد داوودۆغڵ و وەزیرên ئابووریە ترکیە یەن بەری عەلی باباجان و مەحمەد شیمشەک و بە هەڤرە دەناوە ئاک پارتیدا بە ساڵان سیاسەتکردنن وەکە گەندەلکار و بێباوەر بەناو کرد. Ev gotinên Erdogan ya derbarê her sî siyasetmedaran de di nava pisporên Tirkiye da bi nêrînên cudatê nerxandin. Bi bûçuna zanistê siyasetê akademisyen Dr. Bilgehan Özpek, heyameke zehmet li pêşiya Davutoğlu û Babacan heye. Lê kriminalîzekirina van kesan di nava AK Parti'ye de değişikestineke mezin bide der. Türkiye'deki İslamcı hareket kendi içinde sert bir şekilde... Êdî tevgera İslamî ya Tirkiye di navxwe perçe dibe û kadroyên serekeyên AKP baweyeke lezgîn ji hev tên cihê kirin. Li gel vê yekê wek dijminekî têne dîtin û qedrê wan tê şikandin. Ji bo Davutoğlu û Babacan heyameke zehmet heye. Xuya ku Serokkomar Erdogan dê wan weke sujdar bide nîşandan û derveyî siyasetê bihêle. Niha di nav AKP da kêmasiya hişmendiya siyasî heye. Sujdar dîtina Davutoğlu û Babacan di nav dengdêrên AKP da dê şikestineke mezin bixwe bîne. Li gorî seroka kompanyaya rapirsiyê DNA û şîrovekara siyasî Tacîre Bektaşî herçiqas desthilatdar nexwaze jî geşedanên dawî nîşaneya hilbijartineke pêşvextin û êdî nemimkûn e ku hilbijartinên giştî di wextê xwe de yanî di sala 2023 da bê li darxistin. Sataşmaların başlandığı görülüyor artık. Xuya ku gengeşî di navbera aliyan de dest pê kiriye. û Erdogan her kesî wek dijmin nîşan dide. Herçiqas desthilatdar bibêje hilbijartineke pêşvext nîne jî, ev nîqaşa navbera Erdogan û Davutoğlu de nîşaneya hilbijartineke pêşvext e. Ji ber rewşa heyiya aboriyê û ji bo ku partiyên nû bi tu awayî xwe negehînin hilbijartinê, dê hilbijartineke pêşvext bêkirin. Loma êdî desthilat jî amadekariyên xwe dike. Serokvezîrê Beriyê Tirkiye Ahmed Davutoğlu di meha Îlonê de, Wezîrê Beriyê Tirkiye Alî Babacan jî di tîrmeha 2019 de ji Partiya Desthilatdar AK Partî ku 17 salan di nav da bi erkên girîng cih girtibûn îstîfa kirin. Tê çawerîkirin di nava meha berfanbarê de her du siyasetmedar partiyên xwe awa bikin. Pispor jî amaje pê dikin di siyaseta navxweyî de rageşî û geşedanên sürprîz li benda gelê Tirkiyeyê. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. O zaman kredi kartı falan yok. Akşam